Fermandariya Navendî ya Amerîkayê amarên operasyonên xwe yên li Sûriye û Iraqê yên di meha Gulana borî de li dijî DAIŞ'ê eşkere kir. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê ragihand ku di meha Gulana 2023an de 38 operasyon li dar xistine. Di encama operasyonan de 31 endamên rêxistina terorîst hatin girtin û 8 kes jî hatin kuştin. Fermandariya Navendî di daxuyaniya xwe de diyar kir ku wan 21 operasyonên hevbeş li Iraqê li dar xistin. Di encama wan de 6 endamên DAIŞ'ê hatin kuştin û 11 jî hatin girtin. Her wiha ameje bi vê yekê kir ku 17 operasyon li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê li dar xistin. Ku di encama wan de du endamên rêxistina terorîst DAIŞ'ê hatin kuştin û 20 din hatin girtin. Li aliyekî din berpirsê ragihandina YPK'ê ameje bi wê yekê kir ku DAIŞ'ê tektîkên xwe yên şer guherîne û li gorî wê HSD tektîkên nû yê rêgir û bi operasyonên pêşwext êrîşên şaneyên DAIŞ'ê dike. Berpirsê ragihandina YPK'ê got hêza sereke ya HSD ye dibêje ku DAIŞ'ê sûdê ji gefên Tirkî werdigire. Milekî dî jî em dibînin ku DAIŞ'ê feydekî pir mezin girtiye ji va êrîşên dewleta Tirk a dagirker. Rêbazê xwe, teknîka xwe, teknolojiya xwe hatiye guhertin bi rêbazên veşartî êrîşên xwe li ser hêzên koalîsyonê, li ser hêzên Sûriyeya Demokrat, li ser gel û muesesatên rêveberiya xweser. Ev tê diyar dike ku ew dema ku ji hêla cihên dagirkerî ve wek Efrîn, Izaz, Serêkaniyê, Cerablusê û her wiha ku bûne cihê hêlînin perwerdeya DAIŞ'ê û ji wê derê ew dem û piştgirî ji bo çeteyên DAIŞ'ê tê. Hêzên Sûriyeya Demokratîk ku hevkarê Koalîsyona Navneteweyî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê li Sûriyê ye, dibêje ku DAIŞ'ê bihêz dibe û li gorî vê yekê divê xebatên koalîsyonê bihêztir bibin. Ev hemû dibine zemînên pir mezin ku DAIŞ carekê dî xwe nû bike û roj bi roj ev li ber çav tê diyarkirin ku DAIŞ'ê carek dî zindî dibe. Ev helbet li hember wê nake pêlan û pêlansaziyên giştî û hevpar navbera Rêveberiya Xweser û hêzên leşkerî QSD, YPG, YPJ, Koalîsyona Navnetewî û hemû hêzên manîdar bi çareserkirina dosyayê DAIŞ'ê heger biryarin û pêlansaziyên nû neyêne avakirin, helbet em ê careke dî DAIŞ bibînin ku zindî dibe. Roja Pêncşemê 8ê vê mehê karê civîna hevpeymaniya navdewletî li ser asta wezîrên derve li Riyada paytexta Erebistana Siûdî bi dawî bû. Di daxuyaniya civînê de nûnerên bêtirî 80 welatî got jêr sîwana koalîsyonê de ne tekezî ser berdewamiya piştîvaniya hêzên Amerîkî û koalîsyonê hat kirin ku bi armanca têkbirina mayînde ya rêxistina terorîst DAIŞ'ê. Zana Umer Dengê Amerîka, Hesekê.